Kêm kes ketine qada kardariyê di warê mîdyaya civakî de ji ber ku her kes dikare xwedî berhemê xwe be û helbet jî ji ber jimara zêde ya saziyên ragihandinê televîzyonan û saziyên diyên agahiyan. Lê îro me mêvanek heye xwe weka kardarê di warê sosyal medya dide naskirin û ji ber çend û ji bo çend saziyên Amerîkî û yên nêvneteweyî jî kar kiriye helbet li ser mijarên girêdayî Herêma Kurdistana Iraqê û Iraqê jî Salar Faîq niha bi me re gelekî bi xêr hatî. Zor spas, zor spas. Yani ez ez zanim yani welatên cîhanê saziyên mezin ên ragihandinê hene, sosyal medyayê hene kar dikin ji bo dezgeha ji bo tu dibêjî yani hikûmeta ji bo rêxistiya lê li Herêma Kurdistanê kardariyek wisa bo sosyal medya hebe ez nizanim çawa ye. Hez kem tu ji me re bêjî çawa ye. Rastî sosyal medya li Herêma Kurdistanê, li Iraqê, li serteserî cîhanê bi şêwazekî gelekî zêde pê karînan. Li Iraqê zêtir du saet rojane kesanê îtiyadî sosyal medya pê karînan. Ji ber hindê şik tesîra sosyal medya ser jiyana me rojane gelek e. Û di barê sosyal medya seranserî Herêma Kurdistanê û herwisa li Iraqê gelek munazamatên nehikûmî tên, gelek şerîket tên pêwîst in û sosyal medya bi kar bînin ka ku mesajê ga xwe bi şêwazekî baştir bo xelkekî diyar kan yan heker şerîke bitin ka ku şêtin brandê xwe bi şêwazekî baştir û gewretir lê biketin. Em hindek vîdyoya dibînin ji karê we. Min dixwast bizanim rêxistiya we yan kardariya we yan bi navê PA ye. Dibêje ku em peyamê we bihêz dikin ji bo ku armanca we yan jî erkê we karîger be. Çawa? Ev tişta tê kirin pirêka sosyal medya. Her brandek bitin eger wek şerîke bitin yan munazameke nehikûmî bitin piştî ku tewasulê gel me diket ema wek wek pay ema harîkarî wan bikin ku ev messaging wan yan ev brandê wan bigihîne xelkekî bi şêwazekî baştir. Êk ji example ku pêştir me kirîn hemlek hate kirin li Bexdayê bo paqijkirina jîngehê. Wê hemlê wan pêtîvî bûn ku xelkê ziyatır gel wan beşdar bin ka ku pişên dewr û berê xwe paqij kin. Me pişiya bi rêka sosyal medya em kampanyekê çêkin ew kampanya pêkhatiye ji komelek grafik design, vîdeo, her wisa ji heta çêkirina website ka ku em vê mesajê bigihîne xelkekî. Me şiya şik zêdetir ji 10,000 xelk yanî ku beşdar bin li vê hemlê bes bi rêka sosyal medya her wisa ji ev ev mesajê yanî ku paqijkirina jîngehê li vê minteqê ev peyama gihete zêdetir ji 10 milyon kesê li Baş e hûn çawa dizanin ke ew peyamê hûn dikin helbet bi wan saziya û ez dizanim we kar ji bo rêxistiya Amerîkî ya alîkariya yan geşepêdana nêvneteweyî jî kiriye hindek vîdeo ew hebûne lê min dixwaz bizanim hûn çawa karîgeriya wan karê xwe dibînin ji bo wan rêxistiya ji bo wan dezgehan hûn dikin. Karîgeriya me ew e ku em wek agenciyeke sosyal media agenciyeke marketing and communication harîkariya bikin ku bigihîne targetê audience xwe bi şêwazekî effective. Ew ji ku rêka contentên ku tête çakkirin ev content naverokê peyamê belê بالضبط ev content ev naveroka li ser sosyal media tête belav kirin. Tu bi xwe zanî şik eger em behs bikin mesela li ser sosyal medya gelek contentê ku negatif heye. Ku tesîrê bi şêwazê karîger بالضبط. Tu dê parê tercüma min deyî. Bela. Ku karîgeriyeke geleke xirab li ser xelkekî diketin. Belam bi tiriya munazama yan eger şerîke bitin pêwîst e ku şêwazekî îcabî tesîrê ser vî xelk biket. Baş e, başî û xirabiya bikarînana sosyal medya gelek tê de behs kirin û du cara jî min tu dîtiye berî çend roja û îro jî tu behsê wê çendê dikî bi taybet jî çawa sosyal medya bi xirabî tê te bikarînan. Tu çi bi kurtî bêjiye me çawa û çendê xirab e? Tiştê tiştê ser sosyal medya mişkîl ew e înû tiştê ku negatif bitir belav bitin û zûtir belav bitin ev tabiata me yani insaniya rosa ye. Ji ber hindê şik ku her wextê tu sosyal medya vedikê tu bitir tiştê negatif dibînî ji tiştê pozitif. Ji ber hindê şik yani tesîrê yani her wisa tiştê ku ney durust tiştê ku xelet belavbûna wî gelek zû zû zêde bitin. Ji ber hindê şik tesîreke mezin ser xelkekî diketin hacker balansek nebiten yani tiştê pozitif yan tiştê durist bo xelkekî diyar nebite pirêka sosyal medya. Baş e çawa rê li wan tiştên xirab nayête girtin? Êk jî xelkek divêtin pêşiyan de rastin her wextê tiştekî negatif bînîn wextê tu tefealê gel dikeyî tu engage bil gel hingî tu ew tiştî bitir belav dikeyî. Vê tu bi xwe lay xwe ve bisekinî, her keseke lay xwe ve bisekinî intin ev yek. Ya duê şik bitiriya platforma reporting e, tu şê report kê ev tişta nê durist e. Bale. Baş e em şû bikin ew tişta babetekî gelek giring e belkî hikûmet û desthilatdar û dewlet û kampanî dikar li vî karî bikin. Lê min dixwast bijidam wê karîgerê wê çendê bikarînana xirab a sosyal medya çendê xirabiyê kete ser reftarê xortan bi taybet ku ew helbet em dizanîn Herekî telefona wî destî daye û sosyal medya vekiriye jê re. Yanî çendî reftarê wan pê xirab bitin û çawa? Rastî sosyal medya bi tesîreke geleke mezin ser reftarê her kesekê tên. Sosyal medya xortan bikin çunku zû zû ew dikevine bine qurbanî eger bi rêka rast agahiyan wernegirin. Bizabit. Yani eger balansek nebitin li ser kontin yani eger Ev tiştê ku xirab li ser sosyal medya bînetin tekîd tesîreke gelek mezin li ser xortê ketin ser paşeroja wî jî diketin. Belê. Baş e em vegerîne ser kardariya te. Ez dixwazim bizanim heta çend dê azadiya hindê heye li Herêma Kurdistanê li Iraqê jî li wê herêmê ku yek bikaribe Bibta xwedan kardarî û di vî warî de kar bike tu ji bo dezgehên cuda cuda belkî ne digel baweriya hikûmetan bin yan baweriya karbidestan bin li wê derê. Em wek ji lê me ve me çû asteng nebûne yanî heta ku em vî tiştî dest pê bikeyne bes pêwîst e harîkarî bitir hebitin bo kesêt wek min wek Kesê xudan kar, xastan genç karê xwe dest pê bikin. Ku harîkarî bitir hebitin pişên asantir evî çî dest pê bikin. Bes ji lay hikûmetê ve çû yanî astengê wasa mezin rêka me de nebûyîn em em vî karî dest pê bikin li gel minazimên nehikûmiyê cîhanî û lokalî dest pê bikin. Hûn li Amerîka ne jî bi seredanekê helbet dîsa seredana Karî ez bawer dikim digel hinde kampaniyan bername we çi ye ya dahatî? Bername dahatî em me em gel nukel gel hindek şerîka şol dikin munazama li hêre ku li Amerîka ne. Hatîm seredan ku baştir wan binasîn. Zêtir munazama şerîkatê li hêre binasîn ku ka şolê xwe li hêre berbelav kîn yere zêtir. Belê. Salar ez gelek spasê te dikim û ez daxwaza serketinê bo te dikim û her gencekî ku bikarebe yan hizra hindê hebe kardariyê di biwarekî de cuda de ku gelek carî di wan de û welatan de tiştên xerîb û namo ne. Salar Faîq gelek spas kar xwe naskirin wekû kardarê sosyal medya ez ê bêjime te wek çalakvanê sosyal medya gelekî spas. Zor spas. Carekê tu bi xêr hatiye Sûdiyê Dengê Amerîka.